Çiyayên Sincirî ji evîna me. Dîsa awirên te tîr avêtin sibehên min, rojên min sermest dikirin û hevok li dû siya te dilerizîn. Xemên bêrîkirinê ji xeyala sozan hêvî dinûşandin, rojên me nêzîkî hevdîtinê dikirin. Di sala 1967an de Arşevê Ozkan li gundê Bêrkinêsê ji dayik bûye. Xwendina xwe ya seretayî li gundê xwe kiribû. Navê wî rastî Îbrahîmê Ozkan e û berhemên wî piştî leşkeriyê bi piraniya xwe helbest bûn û pirtûka wî yekem ku bi navê Hêviyên Birîndar bû di sala 1995an de ronî dît. Arşevê Ozkan di kovarên weke Zevî û Dicle de xebitiye û ew di sala 1996an de zewicî. Bavê sê zaroka ye, du kur û keçek. Di bin sîwana awirên te de li barana payîza dil, di şevên bê stûn de li wan dilopên zengilînî guhdar im. Di wan kêlîkên jiyana nîvco de reşahiya taristanên zarotiya xwe yî bê zarotî li ser pişta heyvê siwar dikim. Xwişk û hogirên wî dibêjin ku girêdana Arşev bi helbestê re xurttir bû ji girêdana wî bi axê re û helbest weke dermanekî ji nexweşîna wî re bû. Ez xwayî mezin im. Gelekî esrarî wî zanîbû, bavê min wî cam miaridê wî bû. Digot tu karê xwe yê malê dihêlî û tu betal dikî û ê digot ev kara bê vî karî jî nabe. Û ji vî karê xwe gelekî hez dikir. Digot bera kurmanciya me wenda nebe. Di şev pê de ranediket heyîya hewlê sibê û hey dinivîsand erşev e. Birê însanekî rast bû. Birê însanekî paqij bû û însanekî ji nexweşiyê netirsiya. Digot ev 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 gerra te û nivîsandina te û çûn û hatina te ji beledkî heya beledkî û malkê heya malkê derê ev ne nexweşayî. Digot ez vî karî dikim ez pê rehet. Hezkirin û girêdana Arşev bi wêjeyê re gelekî xurt bû. Lê sala 2000 a hişt ku Arşev dûrî evîna xwe bikeve û berê xwe bide welatê beyaniyê û ew jî bi sedema nexweşiyê. Arşev di vê salê de bi nexweşîna penceşêra xwînê ketibû û neçar ma ku derkeve ji welat. Hêsirên te xwîna min dida werax ser latên dîrokî, hîn jî min nedikarî dilê xwe razî bikim bi çend helbestan, hîn jî min nedikarî dilê xwe razî bikim bi çend helbestan. Di wek vê rojê de 25 Mijdarê di 2012 de rojeke reş bû di jiyana malbat û hemû hogirên bavê Ayaz de. Nexweşînê zora wî bir di yek ji nexweşxaneyên Hamburgê li Almanyayê û bi dilekî xemgîn nûçeya koçkirina wî belav bû. Arşevê Ozkan di jiyana xwe de berbanga qedexe, Kê Gul Çinîn, Xewnistan û romanek bi navê Keşteya Penaberan nivisandiye û berhema wî toreyî ya herî dawî ew bû Awazên Evînê. Em dibûn çîroka çiya her derê bi me sûn dixwar û sozên dilan bi hev re girê didan. Xwedan û viyan çiya. Rojê xwe di kenê me de vedişart, heyv di çavên me de di xew re diçû. Çiyan xwe dispartin xewnên me evîndaran. Ji bo me xwe reş girê didan û di çîroka me de sermest dibûn. Ji bo me xwe reş girê didan û di çîroka me de sermest dibûn. Sermest dibûn, sermest dibûn, sermest dibûn. Rehma Xwedê lê bê, Xwedê rehma xwe şa bike, wî te'm bi xêr ji xwe nedî, ji yanî tişkê xwe şa nebû. Ev kitêbê xwe derxist û pê şa nebû. Zarokê xwe şa nebû, pîreka xwe şa nebû, bi tişkî xwe şa nebû. İnşallah ev cinnete û Brahîm jî cinnete jî. Brahîm hesûdiya kesî nedikişand, ne davêt kesî, ne ji hevala, ne na heval. Heçî navê Kurda li ser bû, Brahîm ne davêt kesî. Digo em giş birayê hev in û em giş bo vî karî, em giş radibin ji bo vî karî. Bavê Ayaz bi laşê xwe dûr ket, lê bi can û rihê xwe di nav malbat û xelkê welatê xwe de ma. Ji bo Radyo Dengê Zelal, Hemrîn Mele Seîd.